Ehmed Hesen, endamê Emîndariya Giştî ya ENKS'ê ji Efrînê li gel min e. Kek Ehmed, dem baş, biriya te bira serê xelkê me li Cindirêsê û malbata wan şehîdan sax be. Min hez kir bizanibim îro li Cindirêsê rewş çawa bû? Termên wan hatin veşartin, hûn ê gava li pêş çi bikin? Dem baş. Sed rehme li gora şehîda bê û sersaxî jî ji malbetên wan re û wek dibê şîfe li acil jî ji birîndara re. Me dixwest di rojek wek îro de em Newrozê pîroz bikin li gelê xwe û li li wek dibê seranserî çar perçeyê Kurdistanê û dîsa jî em pîroz dikin lê mixabin Newrozek bi dilêş û şewat derbas bûye. Îro tabî ji serê sibê de ji saet heştî sibê de em li ber mala şehîda em hazir bûn, em amade bûn. Wek dibêjin bi aleyên Kurdistanê, bi dirûşmên Kurdî em demek dûr dirêj sekinîn heya ku tirmê şehîda gihîştin cem mala wan. Pêçandî bûn bi alayên Kurdistanê. Li pîşa mala wan şehîd hebûn me dirûşmên Kurdî me dest pê kirin. Bi şehîd namirin, bi xwîn, bi can em bi te re ne şehîd û bi dirûşmên derva derva çekdar derva û bi dadgehkirina kujera û bi paristineka navdewletî me ev tişt giş gotin. Bi rastî hejmarek gelek mezin ji Kurdên Efrînê beşdar bûn. Kesek hatiye girtin Kek Ehmed li ser vê yekê? Walla heya saet şeş ez li we dernabîm ti agahî negihan me ku kes hatî girtin nizanim piştî wê re ku hatibe girtin ez nizanim. Îtîlaf wê çi bike? Îtîlaf bi rastî heya niha tiştek nekirî yanê tenê daxuyaniyek derxist yanê tê de wek dibêjin ev Meczera ev yanî şermezar kir, îdane kir û tenê hew yanî tiştekî din nekir bi rastî yanî. Ê baş e hûn ê çawa alîkariya malbatê bikin wê malbatê wan şehîdan? Vekirina mehkemê de, di destpêkirina dawê de yanî ev ê çawa xwedî li heqê xwe derkevin? Bi rastî te te dît em îro me çûn wek dibên ew tirmê şehîda me me birin kirin gora wan û miletekî gelek hijmarek mezin derbas bûbî û daxuyana ine kesê me li we derê xwand û herweha me dirûşm gotin yanî dîsa me dest pê kir. Tiştê ku bibe yanî bi rastî gereke berdewamîk di vî karî de çêbibe yanî ev çar şehîd wek dibê şehîdên Newrozê ne, şehîdê Kurd û Kurdistanê ne, şehîdê her çar perçeyên Kurdistanê ne. Divê wek dibêjê xwîna van bi erzanî bi valayî neçê yanî divê wek dibêjin mehkemak navdewletî li vê çekdarina vebê û ev çekdar ev kesinê ku ev komkujî kirine wek dibêjin werin dadigehkirin bi wek dibê bi şêweyekî durist û ev çekdarina bi biryarek navdewletî bi guvajek navdewletî ji nav vê bajarina ji ve ji vê wek dibêjin bajarokên Cindirês û Efrîn û gundewarên Efrînê derkevin yanê jiyanek medenî wek dibêjin gerek çêbibe di nav herêma Efrînê de û bi tev parastinek navdewletî çêbibe yanê bi rastî ev tişt gerek e dibê jê re kar were kirin yanî çi li hundir bê çi li derva bê çi li wek dibêj li Yekîtiya Ewropa bê çi li Amerîkan bê li UN bê li her derekê bê gerek ev tişt yanî sekinandin li ser were kirin û rojane yanî kar ji ber ve were kirin ku heya ku ev îro ev komkujî hat kirin wek dibêjê carek din yanî tikrar nebe yanî carek di ev komkujiya. Bi heqê Kurda carek din netê kirin yanî. Baş e kek Ehmed yanî xelk dipirse meselen ev grûpên çekdar Ceyş û Şerqiyê beşek in ji Artêşa Niştimanî ya Sûrî. Artêşa Niştimanî ya Sûrî jî baskê serbazî yê Îtîlafê ye. Hûn jî di nava Îtîlafê de cî digirin. Yanî ev pirs ji we tê kirin kek Ehmed Encûmena Kurdî ji ene kese tê kirin. Yanî hûn hûnî çi bikin bi rastî dema pêş de? Yanî me gotî me daxuyaniya xwe de jî me gotî me gotî ger Îtîlafa Sûrî nikanibe bi gavin wek dibêjin emelî di praktîk de li ser erdê tîcahê vê grûpinê çekdar nikanibe bavêse yanî wek dibêjin ene kesê wê wê helwestek wê din hebe yanî wê wê karin di werin kirin. Meselen. Mesela hûn ê çi bikin? Yanî wê çi rojeva we de be? Yanî meselen kişandina ene kesê ji îtîlafê bê. Gava ku ev kesinê me wê werin kuştin bi wek dibêjin bi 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 xwînek sar û û di herêmên kurdî de û û di hundir malê xwe de û gava ku îtîlafa Sûrî nikanibe ti gova ji li ser vê çekdarina bike, nikanibe vê çekdarina wek dibêjê ji hundir vê herêmina derxînê derbike. Yanî di wê hingê de ez dibêjim ene kesê wê helwestek wê din hebe wek min gotî yanî ya herî hindik wê bê yanî xwe ji îtîlafê vekişînê yanî wê helwestek xwe din hebe yanî. Yanî bi rastî ew e meselen îtîlaf eger nikare van hukum bike nikare serokê îtîlafê belkî nikare biçe wê derê. Cîgirê serokê îtîlafê jî ji ene kesê ye ji cem we ye. Ev çekdar xelkê dikujin dibin direvînin. Çi tiştî xerab hê tînin serê wan û eger Encûmena Kurdî nikaribe tiştekî bike bi rastî êdî divê divê li xwe bifikire yanî li xwe vegere. Belê rast e ev tişta yanî û di hundir civatê di en îtîlafê de jî me ev tişt berî vê me gotî. Me gotî binpêkirin tên tên çêkirin di hundir bajarê Efrînê û gundewarê duê de û divê ev întîhakina bisekinin, divê ev întîhakina wek divê bi dawî bên yanî û heyatek medenî bi rê ve biçê lê mixabin ti ti wek dibêjin deselata îtîlafê li ser vê grûpina wê tune bê lê di vê carê de jî me di daxuyaniya xwe de me eşkere gotî me gotî ger ge îtîlaf bi rastî nikane ti guvaja li ser vê grûpinê çekdar bike û nikane bêj wek dibêjê sînorekî ji vê Binpêkirina radînê yanî dibêjê divê ene kesê helwestek xwe cuda hebe yanî û biryarek wek dibêjin dirust hebe û kanibe wek dibêjê helwestek xwe bi bi wek dibê bi şidet yanî bi kar bînê. Zor zor spas dizanim Hebûna te li wê derê ne ewqas rehet e. Gelekî spas Ehmed Hesen endamê Emîndariya Giştî ya ENKS'ê ji Efrînê mîvanê min bû.